Dema ku aha berê xwe dê bo xweşiyê û bo lawîniyê û bo delaliyê. Bo saxiyê û bo bereketê. Aha dema ev mifte jî me ho xîç kir û temam. Ya ev ev xelîte û ev pîlane hin qederî bo fayda bo insaniye hin qeder ca bila ema hin qeder bide. Ah gelek lawa. Ca tişt ev e mirov ezmanê vê tê bike. Dema heke ezmanê vê re mirov tê negel. Elo! Dema sayfa Bê ya şeşê jî ho dibêje. Kaca? Ehe. Tamam. Hosta. Hosta. Avay min daranî. Ava dara. Kizwanê min dît min anî. Lê ez bi rê ve fikirêm hosta. Ji bo Xwedê ji va dara biçûk û zuha em ê çawa dara fistiqê Sêrtê çêkin ez wî nizanim. Qusîra me nenêre. Qusîra me nenêre. Hemê di formîlê de, hemê xelîtê de. Ew jî heye. Ew jî heye. X, Y, Z. Ew jî, ew jî ya heye. Peki formula vê çi ye usta? Em ê gel dara kewzanê axivin. Em ê bênê de şolekî me yê ketî ber te. Xêra xwe. Ka tê şê alîkariya me bikey an ne? Tu dara kewzan î. Em zanin tu geley law î, tu geley qudret î. Belê me divê piçekî fistixê Tê darê re biaxive. E. Ê tu zimanê darê ji ku fêr bû usta? Xelîtê de. Ew jî di vêrê de. Ew jî heye ne? Hemê tişta di vêrê de yasir. Hemê tişt. Ha. Ê ka me çi pis nekir? Bigire. Berê xedê de. Çi pis? Çi pis? Sayfa neh. Hal vêrê ku dibêjin bêtê de dema te ezmanê Dara û bera û avê û agirê û axê û hewayê û elementa te zanîm, tu çi hez bikey tu dişêy, belê ema samîmiyetê ne. Tu dişêy gelêk şol bikey hemû tişta jê çêkey. X, Y, Z tune îcar. X, Y, Z hemû yê tê de. Ew jî tê de. Belê vêca çawa? Deqekî, deqekî wê tiştekî dibêjit. Ax lawan ka çawa? Ê? Ha! Çi dibî usta? Ne ne. Usta çi dibî ja? Kuku. We nekin. Mehmed Elî. Çi dibî usta? Bêtê Mehmed Elî av neda me heta zînay. Ya hosta ji bo Xwedê. Wele pere bêrîka min de tu ez avê bikirim. Mêze zimanê min zuha bû, min jî ave nexwar. Wî dibêjî yanî. Qusiriya Mehmed Elî nenêre. Mirovekî baş e belê cara ho axlê û çite ser hinde tişta. Tiştê e ez ê bota pa. Çawa? He? Wah! Hin dîqat tê nekir he? Îca dibê çi? Bêtê hema çavê û dikanekê de çû ma hinde xwarin û vexwarina da got dest ez dest xwe de hema ho hejandim û înandim birim ez zil û ziha bûm av nedan. Xwedê dar her tiştî jê re dibêj. Mehmed Elî niha baş bifikire. Dema vê dara kewzanê de me darê fistiqa jê çêkir bi hezaran milyona jê çêkir. Milyona çê dibe. Gelek fayda. Ji vê darê milyon darê fistiqa çê bibe. Baş. Peki hosta ev kengî fistiqa bide? Hema dema me gel axift belki hema vê heftê heftiya dê hema hemen hemen de. Hemen ti ti. Hemen de. Em ê milyona qezenç ki milyona. Hosta hele jê re bêjî lo bo Xwedê. Bêjî bila me hefta kê de ji me re fistiqa bide nabe. Berê Xwedê Mehmed Elî. Gelek cihê di fistiqa yê heye. Mesela fistiqê Sêrtê jî yê heye. Fistiqê Entabê jî heye. Entabê jî heye. Niha tu meraq. Na na hosta em jê re bêjî lo bila hefta kê de ji me re hema fistiqa bide em pere xwe qezenç kin lo. Ya Mehmed Elî ew çi dîsa devê te de pare mare ya. E, tamam tamam. E, dara xweşik, dara delal. Ez jî ji te pir hez dikim. Erê erê ez jî jê hez Jê dikim. berde. Tu here vê gavê min bo te lîsteyeka hazir kî. Ê a nava vê de kaca kerde. Ha! Min yê pişta vê de yaz kirî hinde siparîşê min yê dayî te. Here wa siparîşa bîne were heta ez li gel darê taxivim em ê nihe dara gewzanê kene dara fistixê ca çendî navdar e çendî lez. Ne hêdîka hêdîka! E tamam usta bibore. Usta bo xwe jê bêjî lo. Bira hema zûtir kê fistiqa bidime he. Ew çawa hez kir dê wesa bin. Hez kir di roja. E bila hez kir. Bila hefte Ne tamam ji xwe dibêjit ji xwe ji xwe dibêjit. Ne baş e baş e ev jî delal e ev jî law e kule fede. Baş e. Tamam usta xwe dirêt. Dinê nehêle zêde. Tamam. Qiseyê nenûre. Tamam em ê gelê bikin. Yaw erê piçekî bêneyfam e belê dilê wî de çi tişta nebaş nîne hema tişta baş ew însanekî kurkekî baş e yaw. Tişta xirab dilê de nîne. Erê ne ne. Ew behsê para mara neke guhanê hekî nihe wextê fistixa sêrtê û tu gelek dema bo faydelê bo dermanoka ew pisyartî bo dermanoka zû lazim e be hindê ne ne ha çawa?